Bi biryareke Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê, dergehê nîvdewletiyê Pêşabûr bi ber hatina xelkê Rojavayê Kurdistanê ve ewên ku nişîngeha herêmê hene hate vekirin. 5 heyv bûn ev xelk asê mabûn. Lewra vê biryarê ew gelekî keyfxweş kirîne. Û ev derfeta hanêkê bû me çêkirin rastî yanî xeber bû me hacî me bawer nedikir. Em nenivîsine şevîdî heta weke noke em ne cihê baweriyê de bîn. Navê me jî nivîsin, kaxezê me jî çêkirin û em hatin jî me dîsanê bawer nekir. Walla şolê du meha çêbû teqrîben. Hero me digot îro sibe û îro sibe ala kulen va vebû saeta wan xweş mala wan ava. Gelekî spasiya hikûmetê dikin ku ev dergeh bo me vekirin. Doyê heyva du ez mabî. Rastî gelekî nexweş bî, zehmet bî. Zila min tenkîv mabî vê dê û yanî tu zanî yek mînî halê xwe nexweş e. Ji bo derbasbûn û hatina vî xelkî jî hikûmeta herêmê rêkarên pêdiviyên saxlemiyê jî girtîne ber. Bi rengekê ku hîç kesek bêyî encamdana pişkinîna koronayê derbas nabe. Em ji tîma saxlemiya Rêveberiya Xweparastina Duhokê hatîn. Em tên ev ê her kesekê daxilî xaka Kurdistanê dibît em sampila werdigirîn û em rewaneyî muxtebera merkezî dikeyn bo pişkinînet koronayê. Rojane ev derî dê pêşewaziyê li 100 kesan ket û ev prose dê berdewam bêt heta ku dawî kesê asê mayî jî vedigere. Dihî biryar hate dan ji layê Wezareta Naxwe, cenabê Wezîrê Naxwe û Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku ew xelkê maye asê vegerneve û ev rû ev me dest pê kir. Rojê 100 kes diên em ên helgirên îqama Herêma Kurdistanê ku akincî sinorê parêzgeha Duhokê. Sinorên her du parêzgehên Hewlêr û Silêmaniyê hîngê vê re negihijin bûn. Bes ew hijmareka geleka kêm a may. Eger ew jî bên zêdeyî van sed hijmarê van sed kesa ew jî dişên bên. Xelkê ku akinciyê kempa ye dê li cihekê taybet ête kerentînkirin û ewên ku di nava bajêrî ji de akincî ne bi pirkirina soznamekê dê di nav malên xwe de mînin û nabe têkeliyê jî bikin. Heta ku pişkinînên wan derdikevin û demê wan yê destnîşankirî yê kerentînê bi dawî tê. Îslam Yûsif Kurdistan 24, Zaxo.